پشتی 45 روژان ji perwerdeyê rêveberiya giştî ya trafîkê li kantona Efrînê dewreya çarê ya polîsên trafîkê bi merasîmên derçûnê bi dawî kir. Di merasîman da ku li devera şera birêva çûn, tevî malbatên derçûyan serokê desteya hundirîn Hesen Beyram û cîgera wî Salîha Sîdo amade bûn. Di merasîmên derçûnê de di nav wan 12 jin 51 endamên polîsa trafîkê bawernamayên xwe wergirtin. Ev dewra çaremîn em texrîj dikin di hundirî vê perwerdeyê de pêncû di yek heval têda hazir dibîn jê 12 hevalê dijin bîn. Di hundir perwerdeyê de heval dewreyên fikrî û meslekî têda birin bawayekî serkeftî derbas dibîn. Ew hedef ji vê em hejmarê trafîkê ji vê zêdetir bêtir bikin ji ber ku em textiye bikin ser vê hewadisê di hundir Efrînê de tên çêkirin ji ber ku em dixwazin rehetîk di hundir bajêr de warê çêkirin û amanek selametek ji millet re warê dandin. Endamên derçûyî dê li her du kantonên Efrîn û Şeva dest bi kar bikin. Hin ji endamên dewreya çarê ya polîsên trafîkê ji kemîraya dengê Amerîka re axifîn. Endaman kêfxweşiya xwe bi derçûnê anîn ziman û hêvî dikin ku tiştê ew fêrî bûne têxin xizmeta herêma xwe. Ormancê perwerdê me kiribin hewadîso li nav gunda çê nekin, nav bajaro ji ber ku hewadîs pir çê dibin. Em dixwazin evê hewadîstan kêm bikin ji ber ku millet yanî pir aciz dibe û pir yanî dîşê vê acizna. Em yanî dawê perwerdê me bi şadê xwe jî ber û em pir serkeftîne. اسلوب اکادمی ام چو فیر بین اکادمیه دا امه اسلوب خوش گلی خورا بدن بستینن امه چی بسکره کنن و گلی خدا امه سرکفتین خورا جوالی خورا. Li herêma Efrînê jinê di hemû qadan da cihê xwe girtiye. Yek ji van qadan trafîk e ku jin û mêr li kêlek hev karê polîsên trafîkê dikin ta ku tevgera çûn û hatinê li kolanan rêkopêk bikin û rûdanan kêmtir bikin. Newrûz Reşa, Dengê Amerîka, Efrîn.